Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirrecîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Allahümme ya müyessire kulli asîr ve ya men la yehtacu ilel asîr fe inne teshîlel asîri aleyke yesîr sehhil aleyna bi fadlike ve keremike ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve fehmen ve temmim lena bil xeyri ya Allah ve ya Rabbel alemîn. Ev derza 39 ye ji kitêba El Fewaidul Diyaiye ku meşhûrê bi Mele Camî ye. Xwedê Teala ji ewel ve vekirina zêhnê bike para me, nesîbê me û heçî ê ku niyeta wan sehîh, saxlem, tê ku ji bo fehmkirina Îslamê û meşa di rêya Îslamê û rêya Pêxember de ne û ê wan jî veke hêviya min ji Xwedê heye. Îca me got, Thumma innehu zekere emsiletel ileli tis'i. Di piştî beyan û îzaha her neh illeta xwest her tenî mîsalê wan îja zikir bike. A de îja zekere emsîletel ilelî tis'î el mezkûretî ala tertîbî zikrîha fîl beyteyn. Li gora tertîba ku hate zikirkirin di van her du beytê pêşî de. Tey digo mewani'u serfi tis'un kulle mecteme'et thintani minha fema lisserfi teswîbo. Bi sirayê yanî lef û neşra muretteb çêkir. Pêşî dest bi çi kiribû? Ha xwest edl, xwest mîsala wî jî ne pêşî bîne. Kurtê wî mîsala li gora wê tertîba zîkra ilela di wê beyta ku me zikir kir. Feqale got, Dey zekere Feqale. Malûm e fa fayê teqîb e. Deme dixwaze ku zîkir çêbûbe. Di piştî zîkrê de got. E gavê di piştî zîkrê de. Ji xwe zîkir jî gotin e. Mane ne sahîh e were. Deme çawa Di serê Siyotiyê de digot, Innellahe ixtare xelqehu fextare minhum benî Adem, hedîs, hedîsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Di wir de digot, Innellahe ixtare fextare. Yani ha, demek ki çawa di wir de mecazê mursel, di vir de jî Eynen dîsa mecazê mursel e. Yanî li wir înnellahe ixtare yanî erade en yextare. Fe di eqîb îradê de bû. Di vir de jî zekere erade en yezkure yanî. Fe di eqîb îradê de. Ev ya mecazê Mursel e. Zîkra musebbebê ku zîkr e, îrada sebebê ku îrade ye. Çawa ku di hedîsê de zîkra musebbebê ku îxtiyar e, îrada sebebê îrade ye. Ji di ayet de de heye. Mesela îzâ qumtum île salatî fexsîlû wucûhekum. Tey malûm e ma divê gavê hûn rabûn Li gora zahirê wî. Wan rabûn li mêjê ku nê êdî qiyam girêdin he dest mêj bigirin. Ê kes wedîtiyê yanî wextê rabûn ve nava li mêjê we û destmêj girtibe. Berê destmêj tê girtin. Yanî îza eredtumul qiyame île salatî fexsîlû wucûhekum tewedda'û yanî. Destmêj bikin. Nezîrê viya pir di kitêbê me rêzê da jî û di xeyrê wan da jî. Feqale got, Mîslu Umere, Mîslu Umere. Ev Umere, Umer, mîsalun lil edlî. Mîsal e ji bona edlê re. Esas tê elemiyet jî tê de heye. Ne? E, e, di vir de xeyrê munsarif e, Umer, ji bo elemiyet û edl. Edl, ev edla di vir de jî edla teqdîrî jê re dibêjin. Ne teqdîra mana tey carna em dibên fi'l di vir de muqedder e. Ne bi wê manê ye ha. Teqdîr bi mana ferezî. Lê li kelamê ereb dinêrin. Di kelamê ereb de Umere xeyrê munserif tê te xwendin. Ê elemiyet heye tê de. Ê ji xeyrê munserifê re lazim e du illet. Geriyan geriyan ê ku biselhe di vir de nêrtin he edl e hema gotin çi me'dûlê he ji amîrun e. Wek Zufer e Zufer. Tê Zufer feqîkî îmamê Henefî bûne alim ew jî. Gotin me'dûlê ji zafîrun e. Hate fehmkirin. A ji vê edlê re Tê gotin edla teqdîrî yanî a ferezî. Binê roniya çavê min. Carna yanî feqî û hinik muderisê me yê xort jî tê ku dibê edla ferezî sankî esil tune. Erê esil di her diya da jî muheqeq e. Çav vê gavê qalê bikin yanî. Di her diya edla tehqîqî de jî esil muheqeq e. Di he he di a teqdîrê esil muheqeq. Ema ev ewka ha. Tî tu divê Umere hema ji amîrun e. Ev muhawela te. Ev ewa te bi sebeb wê tê gotin te dî a ferezî a teqdîrî. Tamam kalê min. Yanî esas teva da jî esil heye yanî. Xwe esil heye. Ne ku hema fereziyê bi eslek çê dikin lo. Ev ku em dibên Umere te dî ji amîrun e. Ev ya ferezî ye kalê min. Ev ya teqdîrî ye. Bi xêr ku cihê wî hat em ê li serê hinkî zêde bisekin û Xwedê hez bikin. Mîthalun lil edlî. Mîsala edlê ye kalê min. Umere. Umere we ehmere. Tê digo edlun we wesfun we tenîsun. We ehmere Mîthalun lil wesfî, Mîthala wesfê. Yanî di vir de ehmere xeyrê munserife bi sebeb wesfiyet û weznul fi'l. Bi sebeb wesfiyet û weznul fi'l. Du sebeb ji wan esbabê men'a serfê mewcûd di tê de û hal de xeyrê munserif. Çêbû? Û we telhete e mîthalun li tenîsî. Ev mîsala tenîsê kalê. Tenîsa lefzî. Ev mîsala tenîsa a lefzî ye. Yana Talhe tey muzekker e yani navê elem e ji muzekkera re. Û we Zeynebe mîsalun lil me'rifetî. Mîsalun lil me'rifetî. Mîsala yani elemiyet û tenîs wê çax. Aynı zaman tenîsa Manewî ye. Tenîsa manen manewî ye. Herfa rabi' tê qaîm bûye di meqamê taa tenîsê de. Ji roniya çavê min binê tey Zeynebe karibû bikirina mîsal. Ji tenîsê re jî. Were ye. Îca kir ji elemiyetê re, ji merîfetê re. Nukta wî çi ye? Ev e. Got we fî îradî Zeynebe mîthalen lil merîfetî ba'de Talhete, Di waridkirina Zeyneb, anîna Zeyneb, Mîsal ji merîfê re di piştî Telhete de, di piştî Telhete de ku Zeyneb anî kir mîsal ji merîfê re, a di vir de îşaretun. Îşaretun mubteda fî îradî xeberî wî kalê muqeddemî ser bûye. Îşaretun îla qismeyî tenîsî. Îşaretê bi bal her du qismê tenîsê va. Bedel ji pêş her du qisma va jî el lefzîyê wel manewî. Deme tenîs demek xwest bide fehmkirin ku tenîs jî di qisme tenîsa lefzî weka Talhate Tenîsa manewî wekî niha Zeynebe kalê bû. Yanî mesele di vir de nukte esas e. Weke Ebdulxefûr jî dibêje, Yanî în enne tenîse lefzîye mu'teber. Dibe tenîsa lefzî mu'teber e. Tê îtîbarkirin. Tê di men'a serfê de. We în kane me'a tezkîrîl heqîqîyî lezî ne were ege çendî digel tezkîrê be, tezkîra heqîqî be ku ellezî la yu'teberu tenîsul fi'lî me'ehu teyî ku fi'l pê re muennes nabe. Mesela tê bê cae Talheto mesela. Cae caenî Talheto. Tu nabêjî caet bî. Yanî mesela fela yuqalu caet Talheto û ve kedel manewîyu lezî xefîye fîhil elametu. Ne, wiha renge ew tenîsa manewîyê e ku xefî be tê de elamet ew jî muteber e yanî. Demek ki çi a lefzî be çi a manewî be yanî a tenîs tê de xefî ye. Min pêşî jî got di wek Zeynebe de herfa rabe qayî bîye di meqamê wê de. Meqamê ta tenîsê de. We fehm kir? Deme ela kulli hal te dî çi ew tenîsa ku fiil Pê re muennes nayê, dime ew jî muteber e di nava sebeb e yanî ji bo xatirê men'a serfê re. Lê tê bêjî caenî Talheto. Di navê caetnî. Hate fehmkirin. Belê belê. Belê qurban. Ve İbrahîme yanî mîslu İbrahîme. Ev İbrahîme mîsalun lil ucbetî. Mîsal e ji bona ucbetê re kalê min. Were dibe ji bo ucbet û elemiyet. Xeyrê munsarif e. İbrahim. Çê bû inşallah. Aha. Ve mesacide ev misalun lil cem'i. Misala cem'i. Sîga muntehayê cumua. Yani sebebek Ku qaime di meqamê du sebeba de. Divê çawa qaime di meqamê du sebeba de? Yek kewna wê ku cem e, yek jî ku sîxa muntehayê cumua ye. Mesela di elîfê tenîsê de a meqsûre û memdûd e. Ew jî Sebebek in ku qaim di meqamê du sebeba de. Yanî ku gotine yek jê tenîs. û ku tenîsa wê lazimî, ev luzûma tenîsa wê qaim kirine di meqamê illetekî de. Sankî du illet tê de mewcûd in kalê min. Çêbû? Ve mesacide mîsalun lil cem'î ve me'dî kerebe kerîbe her du jî dibin kalê min. Çêbû înşeallah. Tu dixwazî te dî hinik meftuh dixwînî hinik meksûr dixwînî zirara wî tune yanî. Ama me'dî kerîbe seydayê me jî gavê ku dersa me didan e bi kesra rayê digotin. Me'dî kerîbe. Demekî meşhûr me'dî kerîbe ama dikarî me'dî kerebe jî kerebe jî e bixwînî. Ziyana wî tune kalê me. Oldu babo? A heta heta dibê bi sukûnê ji tê de hatiye gelî biradera. Kerb. Me'dî kerbin. Yani divê wer jî hatiye xwendin. Lê belê wek me got meşhûr kerîbe. Bi kesra ra'ê. E e mîthalu lîtterkîbî. Ev mîthal e Ji bona terkîbê re. Tey digo ve ucmetun thumme cem'un thumme terkîbun. Sira hat ser terkîbê. Ava me'dî û kerîbe herkê ayrî navin he te bi hev re meş kiriye me kiriye navê merivek. Wek Beelbek. Ne? Beelbek jî were. Dilek niha bajarekî li Libnanê ye. Di nava Sûrî û Libnanê Îsraîl de ye. Beelbek. Qesebakî mezin e. Bajarekî. Çêbû qurban. We Îmrane û wek Îmrane. Em Îmrane tê digo we nûnû zaîdeten min qebliha elîfun. We Îmrane mîthalun lil elîfî we nûnî. Ev mîsal e ji elîf Nûna re gelî birayê hêja. Bû. Demekî ev Îmrane Xeyrê munserife bi sebeb bi sebeb elemiyet û elîf nûn e. Lê Quranê de nayê. Tê Meryem ibnete Îmran elletî ehsenet ferceha. Ne? Îmrane. He? Tevî mudafû ileyhiyê jî tevî ku mudafû ileyhiyê tevî cerre bi fethe hatiye. Xeyrê munserife. Bi sebeb elemiyet û elîf nûn. Û we Ehmede û wek Ehmede ev mîsalun lî weznil fi'lî. Ev mîsal e ji bona weznil fi'lê ba. Tabî di vir de Ehmede xeyrê munserife ne. Bi sebeb elemiyet û weznul fi'l. Weznul fi'l. Îca divê zilamek ji ereba navê wî Ehmed bû. Hîkaye dibêje û xwest here mala pîrekî xerîb. Teke mala pîrekî xerîb erê divê jinikê got inserif. Inserif. Vegere. Ve ente ecnebîyun. Însarif ve ente ecnebî. Qale ene Ehmed. Ve Ehmedo la yensarîfu. Got ez Ehmed im, Ehmed jî la yensarîfu. Erê. Feqalet în kane marîfeten temam. Yanî ku marîfe be Erê, venagere, xeyrê munserife, we illa inserefe. Eger ne merûf be, wê çaxê divê vegere. Subhane pîrekê wan jî yanî di belaxetê de mahir bûne ha. Birê ew bi nehwê diçêkin, ew jî hem bi luxet hem bi nehwê diçêkin. Lê divê inserif. Divê ez venagerim. Çimkî ez Ehmed im. Ehmed la yenserîf. Binê çi jê hatî vî? Haya wê divê ji şertê ewkê jî hebûne. Lê Ehmed erê wezn fi'l e ama gere merîfe be. Îcar divê eger merîfe be yanî merûf be, bellî be, naskirî be wê çax meriv tê mala xwe ji nasa re vedike. We îlla gere vegere. Tamam? Gavê ku ne marîfe be lê cerov lê venagere dîsa. Merartu bi Ehmedikum we bil Ehmerî. Dema vê îdafe kirin û elîf lam were serî. Yani yê letîfa kî divê ortê de. Esprî kî yani. Pê ereb dê letîfe, ê vira dê esprî. Ê me dê henek. Ne? Henek. Laqirdîk. Tamam bavê min. Ê we hukmuhu ey hukmu geyril munsarifî vel eserul muterettibu aleyhi min heysu iştimaluhu ala illeteyni ew illetin vahidetin tequmu meqamehuma en la kesre ve la tenwîn. Dê me berê got, çawa musennifê di behsa mu'rebê de udûl kir ji terîfa cumhûrê, he, ew terîfa cumhûrê kir hukmek ji ehkamê mu'rebê, di vir de jî dîsa udûl kir ji terîfa cumhûrê, dê digot, cumhûrê digot ma la yedxuluhul cerru ve tenwînu ne? Bûye heway terîfa xeyrê munsarifê dikirin. Îja wî anî got ma fîhî illetanî min ilelin tis'in û ew tiştê ku wan kiribû terîf he kire hukmek ji ehkamê ê xeyrê munsarifê roniya min. Dibê we hukmû ey hukmû xeyril munsarifî. Hukmê Xeyrê munsarif e. Û wel eserul muterettibu aleyhî. Ev etf û tefsîr e ji hukmû re. Îşaret kir çawa Ku dîsa behsa i'rabê da. Ne? Tê ve hukmuhu ella yextelîfe. Axiru bi ixtilafil awamilî. A, di wir da jî me got ku wel eserul muterettibu aleyhî etf kir li serê îşaret kir ku murad bi hukmê ew hukmê ku meşhûr e, he, mutearef e. Li cem ehlê usûlê, usûl-il fiqhê, ne ê ku di urfa wan de, di îstîlaha wan de, usûl-il fiqh yanında terîmce. A murad bi wê hukmî ew hukm e. Lê tu dibê hukmê mesela hukmê qetlê çi ye? A bêheq. Ew esera ku yanî murettebî ser dibe. He? Heram e. Heram e ne? Hukmê filan tiştî yanî esera ku murettebî ser dibe kerahet e. Were ye. Ha îca îşaret kir çunki gelek manê hukmê hene. Tê mana mehkûmû bihê tê wesaîre yanî hûn karin muracea yanî bifikirin tê de. Ela kulî hal Ku viya etif kir li serê, îşaret kir ew hukmê ku mutearef e li cem ew e. Ê ev jî piştî ku me xeyrê munsarifê nas kirine, me got ma fîhî illetanî, ê îca çi eser murettebî ser dibe? Ev e, el la kesre we la tenwîn. Cerre û tenwîn divê neyê serî. Hate fehmkirin. Wel eserul muterettibu aleyhî Min heysu îştîmalihî ya îştîmaluhu ê baş îştîmaluhu. Te yê îştîmaluhu tu dikî mubteda xeber jê re muqeder dikî, dikî cumle. Em dibên heyso ji wan her heşt kelîmê ku mudafê bal cumlê van e ne? Lazîmil mudafê bal cumlê van. Înca hinka jî çawa di kewakibê durriye wan de ser mutemmîma ecromiyê malûm e divê hinek ulema gotiye di piştî wê de mufred jî tê. Tê ema welew ne pir be jî tê. Ê gavê ku dibêjî min heyso îçtîmalî dê be li ser mezhebê wan kesê ku dibê di pey heyso de mufred jî tê. Min heyso îçtîmalihî Erê, ya îştîmaluhu ala illeteyni. Tê ji heysiyet, ji vî cîhetî ha, eser ji vî cîhetî. Min heysu îştîmaluhu ala illeteyni ew illetin wahidetin tequmu meqamuhu. Yanî ji vî cîhetî ne ji cîhetê din. Cihetê din belkî başka hawa çêbe. Ne sirf ji bo ku du illet tê da ne ya illetekî qaimê di meqamê du illeta da tê da ye esera ku murettebî ser bibe el la kesre we la tenwîne. Îca Abdulgafûr rehma Xwedê lê be dibê innema qale zalike. Çima awha got kalê min? Bo te dî qeyd kir yanî got min heysu min heysu îstîmaluhu. Çima were got? Got li'ennel hukme yudafu ilel illetî heqîqeten. Hukum tê îdafekirin bal illetê van heqîqet de. Bû la ila ma fîhil illetu. Ne bi bal ew tiştê ku illet tê de ye kalê de. Tê ew îsim. Mesela. Kuro hukum tê îdafekirin bi bal çi va? Bi bal nefsa illetê va. Ne bi bal ew tiştê ku illet tê de. Were ye. Ê ê wê çax tê bêjî ji bo yî ku du illet tê de ne. Xeyrê munserif ji bo yî ku du illet tê de ne. E hukmê wî ev e. Ha îca hinka gotiye belkî demîr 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 demîra we hukmuhu erê raci'ê bi bal yek ji her duya. Her du emreyna. Her du emreyna lo. Tedî ê ku du illet tê da bin. Ya jî ma yequmu meqa illetun wahide yequmu meqamu. Yek ji van her duya. We hukmuhu hukmê yek ji van her duya. Hinka wer mane kiriye. Ayca cewaba viya ji di awa nabe kalê. Dibê we rec'ud demîrî. Binê bi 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 mesderkî. We rec'ud demîrî îlâ wucûdî ehedîl emreynî minel illeteynî. Rec' irca'. Ew demîra di hukmuhu de. Bi bal wucûda yek ji wan her du emra. Tê mafî ku du illet Ya illetekî tenê. Ha, ew her du emir jî çi bî? Minel illeteyni û wema yequmu meqamehuma. Arrac'u mubteda serfun anil munsaqi ilel fehmî. İlel munsa anil munsaqi ilel fehmî. Divê ew serfa îbare ye ji zahirê Mutebadir. Ne? Kuro mana munsaqî li fehm ê ku zû tê zêhna meriv. Yanî ji mana zahirî tu serf dikî, werdigerînî. Çimkî divê fe indel munsaqî lil fehmî ba'de te'rîfî ğeyrî munserifî beyanu hukmî. Were, dibe tiştê ku zû tête zêhna meriv Di piştî tarîfa xeyrê muserifê de beyana hukmê ye. Çimkî di her cihî de were ye. Di her cihî de ew pêşî çi dikin? Eve tarîf tê, he di dû re qala hukmê tê kirin gelî biradera. Ev ya jî berda. Ev berda. Aha Xwedê ji we razî be. A de îca En la kesre fîhî we la tenwîn. A îca deme en enê muxeffefê ji museqelê ye kalê me. Demîr şen he mehdûf e îsmê enê ye. La kesre fîhî tê layê nefya hukmê ji cinsê. Kesre Îsmê wê xeber mehzûf e ku fîhî zerf e, car û mecrûr e. Cumlê la wela tenwîne ji xwe etfa bi ser la kesre. A cumlê la kesre fîhî mehelle merfû dibe xeberê enê. Cumlê en la kesre he wela tenwîne li ser hevdu ew jî mehelle merfû Dibe xeberê hukmuhu. Ve hukmuhu en la kesre ve la tenwîne. Çê bû kalê? En la kesre ve la tenwîne. Îca kalên çima di vir de kesrê zikir kir? Bila qala kesrê nekirina. Lê lê te dî hate zanîn û me pêşî de pêşî de nego xeyrê munsarif te yî got bi demmetî. Belê. He bi demmetî ref'en he we bi fethetî nesben. Pêşî me ku ji xwe hatibû fehmkirin ku kesre lê kesî kesre tenwîn yanî bi mana cerre ku nayê tê de çima got îca divê xwest cem'a di navbeyna du hukma de bike her du hukma de erade en yecme'a beyn el hukmeyn tey en la kesre kesre wela tenwîn. Tamam? Xwest cem'ê bike navbeyna her du hukma de divê fe innehu eqrebu dabten. E. Eqrebu dabten. Ew dabta wî diha xweştir e. Tevî ka çi ye ew hukmê ku bira tevî ser dibe. Ev e her du ne, ev her du ne. Cerhe nayê û û û çi? Tenwîn nayê ser. Ve zalike Yani ve zalike sabitun ve kainun. Ev ji bo çi? Ji bo çi? Kesre û tenwîn nayê li ser xeyrê munsarif. Belê. Belê. Got ji bo vî hawayî. Lienne li kulli illetin fer'iyeten. Lewra ji her illetekê re fer'iyetek heye. Di kitêbê jêr da jî we teva xwend. Wek Şerhul Muğniyê jî. Mesela digo weznul fi'l fer'ê weznul îsmê ye. Tenîs fer'ê tezkîrê ye. Ê mesela mezîd teyî fer'ê mezîdû aleyhî ye. Were ye. Tu li kîja binêrî terîf fer'ê tenkîrê. Ha ji her illetek ji wan her neh illeta fer'ê tiştekî ye kalê. Çêbû? Lienne likulli illetin fer'iyeten. Du fer'iyetek heye. Ê fe îzâ weqe'a fil ismi illetani di îsmê de dema du illet werin Hasale fîhî fer'îyetan. Hasil dibe tê de du fer'îyet. Ê feyuşbîhul fi'le weşe ew îsmê ku du illet tê de hasil dibin dibe muşabihê bi fi'lê. De de lê dibe muşabihê wê ji vî cîhetî. Min heythu inne lehu fer'îyeteynî. Ji bo xatirê ku Ji bo xatirê ku du fer'iyet jê re hene. Di hene jî bîn nisbetî îlel îsmî. Di ji fi'lê re jî du fer'iyet hene bi nisbet bi bal îsmê ve. Bi nisbet bal îsmê ve. Lê ihdahuma îftîqaru îlel fa'lî. Tê fail ne îsim be nabe. Îhtîyacîya fi'lê bi bal failê ve. Qame Zeydun. Darebe Zeydu Emren. A ve uxrahuma îştîqaquhu minel mesderî. Ê di jî ev e ku fi'l muşteqê ji mesderê. Kalêm ev illetê hanê ancax li ser mezhebê Besrîya temam dibe. Ser mezhebê Kofîya Nabe yani. Tamam? Yani tey tu ku dibê eslê wahid mesder est. Ku dibê fi'l muşteqê ji mesderê. Çawa di Sa'diddînê de we xwend û ew munaqeşa di navbeyna Besrî û Kofîya de jî. Tabî ki meyla Sa'dê Teftezan jî rahîmehullah tê li ser ew kê Besrî ye. Qewlê Besrî ye. Ku esil di îştîqaqê de mesderê kalê. Belê, بالنسبة لإحداهما افتقار إلى الفاعل وأخراهما اشتقاق من المصدر فمنع منه الإعراب المختص بالاسم وهو الجر والتنوين الذي هو Alametü temekkunî. Çêbû înşeallah. De îca te dî belê dibê di vir de malûm e teyî ku gotiye ma îza weqe'a fîl fi'lî illetarî ne. Carna me'tuf. Tevî herfa etfê diçe hesfê. Di Quranê de jî digot çi? Teqîkumul herre ê wel bered. Te ji meqamê tê te fehm kir. Di vir de jî te dî dibê îza feyda weqe'e feyda weqe'e ka li kur da bû? Lê feyda weqe'e fil îsmî illetanî hesele fî fer'iyetanî. Tê qala ê din nekirine. Nego ew o o o ew wahîdetin ku teqûmû meqamehuma. Ev jî ji qebîla teqîkumul herr e. Yanî herfa metûfê tevî herfa etfê ye birayê. Îca muşabehet di vir de divê muşabeheta ji fi'lê re erê divê ser sê qisma ye. Yek jî muşabeheta ji fi'lê re A ew ya ser sê qisma ye. Yek jê ji xwe en elawê wê teyî ku fi'lê dike mebnî. Wek îsmû fi'la. Îsmû fi'la. Ê orte dibê wacib dêre xeyrê munseriftiyê. Wacib didêre xeyrê munseriftiyê. Teyî îsmû fi'la da îsmû fi'l muşabeheta heye fi'lê re. Were kalê min. A geriyayê mebnî. Ê ortê xeyrê munseriftî e wek di vir de en ednayê wê jî wacib de dêre emel ne tê mişabet heye mesela di herekat û sekenata de wek emelê îsm û failê ê îsm û mef'ûlê wan e birayê min. Înşallah çêbû. Ê di doya tê ku go we tenwînû lezî ku huwe Elametû temekkunî. Dibe îşaret kir ku tenwîna ku mumteni'e dixûla wê li ser xeyrê munsarifê tê ji nava eqsamê tenwînê tenwîna temekkunê. Tenwîna temekkunê ye kalê min. Înşallah çêbû? Tenwîna temekkunê ye. Bi demekî van tenwînê din tê ha. Ne mutlaq tenwîn. Çêbû kalê min. A mesela e e mesela carna tenwîna muqabelê nalo. Erefatîn mesela. Tenwîna muqabelê. Ew ê ça ev hukmê hanê bişkiyana bi tenwîna muqabelê. Demekî sirf ê memnû jê Xeyrê mus tenwîna temekkunê. Temekkun a î'rabê, a cîgirtina îsmê di îsmiyetê de. Ew ji ber da. Demek kî lê em tev dizanin ku esil di îsmê de î'rab e ne were ye. Esil di fi'lê de jî emel e. Were ye. Emel emel. Esil di fi'lê de emel e. û bîna e. Hem emel hem bîna. Ê gavê ku îsim bibe muşabihê fi'lê temamê mana wî de tê wek esmayê esmaul ef'al a. Tê bidên îsm û fi'l mebnî dibe. Ne, gavê ku muşabihê wî bibe bi terkîba hurûfê eslî de dibe. Tê darîbin wan a lo. Darîbin û yedrîbû. Di herekat û sekenata de emel tê dayîn jê re. Gavê ku di cuz'ê manayê de be, ve çawa ku di vir de were ye. Ku di cuz'ê manayê de be, wê çax çawa çêdibe? A di cuz'ê manayê de esas ne ew ew ne ew. Îza şabe ew dibe fî terkîbil hurûfil esliyetî û we fî cuz'î manahu ev jî bide serî. Hem terkîba hurûfa de Hem di cuz'ê manayê de, tê hedes di her diya de jî heye. Îsm û failê û fi'ilê tev de. Wê çaxê emel tê dayîn ne? Emel ema mebnî nabe ew îsm. Tê darîbûn mesela ne ne mebnî ye kalê. A wê çaxê tedî fi'la mudara jî mu'reb dibe. Were kalê min. Bi tetefula wê li ser îsmê. Bi tetefula wê li ser îsmê ew jî digere. Ya vana temam munasebat in û munasebat in ku dibê zekerûha ba'del wuqû. Îca we innema qulna inne li kulli illetin fer'iyeten. Çima me got ji her illetekî re Fer'iyetek heye. Tê me îşaretên bal va kir serê dersê de. Got çimkî li ennel edle fer'ul me'dûli anhu. Edl fer'ê. Me'dûlû enhû ye. Edl fer'ê me'dûlû enhû ye. A wel wesfe fer'ul mewsûfî. Wesif fer'ê mewsûfê ye. A lê heta zat tune be çawa wesif ey were? Were ye. Ehmere tê zatê ku sabit bîye jê re humret. Zatê ku sabit bîye jê re humret. Û we tenîse fer'ut tezkîrî. Fer'ê tezkîrî ye. Çunkî li'enneke teqûlu qaîmun Tê tu dibêjî qaîmun belî thumme teqûlu qaîmetun. Di dû re tu dibêjî qaîmetun. Tê dibe teqûlu qaîmun bira. Tê em dibên mehkiyê bi qewlê tê gere cumle be. Mehkiyê bi qewlê gere cumle be. Heta Tê behsa dibê înne enne kingê hemzayê meftuh tê xwendin kingê meksûr tê xwendin. Tê dibê we tukseru fî mezannil cumel we tuftehu fî mezannil mufredat. A yek ji ê mezannil cumel ew e Ku waqe ver piştî qewlê da kalê bin. Madda qewlê da. Ê di vir de divê li endeke teqûlu qaîmun. Ma qaîmun he cumle ye ya mufred e? Bê şek mufred e. Û te jî got piştî qewlê da cumle tê. Meqûlê qewlê gere cumle be. Va di vir de mufred hatiye. Cewaba me tey berê ji carekê min got qey we ji bîra kir. Gavê ku qewl bi mena zîkir be di piştî wê de mufred tê kanê. Qewl ev ya not bikin. Qewl bi mena zîkir be di piştî wê de mufred tê. En cewaba meqbûl ev e. Ê di doya, ê di doya ku we nihêrt nebû, hûn ê bêjin şaz e kalê. Hûn ê bêjin şaz e. Lê lienneke teqûlu qaîmun thumme teqûlu qaîmetun. Lê heta qaîmun nîn be, qaîmetun tune. Tê li serê zêde bûye. Çawa ku diya me Hewa he li bavê me Adem zêde bûye. Ala nebîna we aleyh efdalus selatu vesselam. We terîfe fer'ut tenkîrî. We wî cumleyê danî? Lê îza kanel qewlu he bima'ne zikrî he feyecî'u ba'dehu he El mufred. Mesela. Ev ya min îbarekî bi heva danî yanî. Ê we terîfe fer'ut tenkîrî. Terîf fer'ê tenkîrî ye. Rast e. Reculun di dû re tu dibêjî er recul. Çimkî lienneke teqûlu reculun thumme teqûlu er reculu. Bû. Wel ucmete fî kelamil ereb. Ucmet di kelamê ereba de ba kalê min fer'ul erabiyetî. Fer'ê ê erebî. Lê rast e her binê kurmancî jî were ye. Tirkî jî were ye. Tedî esil ê na na esil ê wî luxetî ye. Ana vêga tu kelîmakî din têxî navbeyna kurmancî ew de fer'ê ê kurdî. Were tu têxî nav tirkî ha keza. Ê ê erebî jî lê ê erebî jî esle tedî dirust bal ê erebî va. Gav ê xerîb kete navê dibe fer'ê wî. Ava dibê dibê îdil eslu fî kullî kelamê. Di her kelamê de kelamê kurdî dibe ê tirkî dibe ê erebî dibe. En la yuxalitehu lisanun axer. Tê ku lisanekî din tevê nebe. Tevê nebe. Ama gavê ku bû dime dibe fer'ê wî. Hew zimanê tirkî te ew bikî esas zimanê tirkî ketiye navê na heqîqeten lo. Ê xerîb. Yanî qederê ku kelîmê xerîb di nava tirkî de hene ê eslî hewqasa tune. Tu karî bijmêrî yanî gunlik heyatê de tî tiştê pê telefuz dikî bijmêre çiqasê wî tirî ê tirkî çiqasê wî ê xerîb in. Yanî ê xerîb ji ê eslî bêtir in. Wel cem'e fer'ul wahidî. Cem'e fer'ê wahidê lê tu yek di dosê mesela. Tu dibê recul dû re di reculan. Mesela tesnî û cem'e her du jî fer'ê muslîmûn hê dû re tê muslîmûnê. Wel terkîbe fer'ul îfradî. Terkîb fer'ê îfradê. Were lê mesela ana ne ji cuz'a be terkîb çêdibe, terkîb murekkebê he ji du cuz'ê ayrî ayrî. Me'dî kerî be. Wel elîfe wel nûne zaîdeteynî, elîf nûnê zaîde fer'u ma zîdete eleyhî. Fer'ê wî tiştê ku lê zêde bûne. We weznel fi'lî Fer'u weznil îsmî. Tê fer'ê weznil îsmê ye kalê. Çima? Lienne esle kulli new'in tê eslê her new'ekî en la yekûne fîhil weznul muxtesu bi new'in axir e. Ku nebe tê de ew wezna ku xasê bi new'ê din e. Yanî wezna ku xasê bi new'ekî be Di ê di de çênebe. New yanî îsim, fi'l, herf, mesela. Di new vana qest. Ê feîza wucîde fîhî hazel weznu dema mewcûd bû di îsmê de he di new'ê îsmê de ev wezna hanê kane fer'an li weznihil esliyî. Bo çi? Bo Fer'q ji wezna xwe yê ê eslî re. Wezna xwe yê ê eslî re. Mesela vê gavê li serê xeber dibixên, hebo hebo wî îzah bike. Wezn mesela em bêjin fi'la bina mef'ûl çêdibe, ê rubaî wan çêdibe, Lê belê ê sulasî bina fail çê nabe ne? Çunke ew wezn ne xasê bi new'ekî ye. Belkî muşterek e. Wek tu bêjî dareblo, darebe. Dareb îsim jî heye û te dî fiil jî heye. Loma ewana ê sulasî be û bina fail be ew ev wezn Yani nabe xeyrê musarif lo. Çünkü ev wezn muşterek e ne xasê bi new'ekî ye. Ê ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn.